Di basî roj ango mijara rojêya îro der gelveme dem xweş. Doza dijî hevserokê Partiya Demokrasiya Gelan HDP Selahattin Demirtaş duhî li Ankarayê hate dîtin. Di dozê de beşdariya Demirtaş nehate pejirandin û hate xwestin ku biriya vîdeoyê beşdariyê bike. Ji ber ku Demirtaş ev yek neyasayî û dijî mafê xwe yê xweparastinê bi awayekî yekser beşdariyê dît, red kir ku amadeyî dadgehê bibe. Bi vî awayî li gor sporên mafên yasayî û mafên mirovî carek din Demirtaş nekarî parastina tometên dijî xwe bike. Demirtaş ji çarê mijdara 2016 vegirtiye û heta niha derneketiye pêş dadgehê. Li aliyek din Yekîtiya Ewropa, Amerîka, platformên navneteweyî rexneyan li Tirkiye dikin ku xebatên demokratîk, sivîl, xebatên Kurdan, xebatên opozisyonê tên astenkirin. Em dê li stûdyoya me ya Diyarbekirê meyvandariya parlamenterê Diyarbekirê Partiya Demokrasiya Gelan Nîmetullah Erdoğmuş bikin û van pirsên rojevê li gel wî binirxînin. Kek Nîmetullah doza Demirtaş carek din pêk nehat, yani beşdarî dadgehê de nekir. Lê biryara paşxistina dozê bû sibata 2018 hate girtin. Çima dadgah nahêlê Demirtaş yeka rast xweparastina hemberî tometên dijî xwe bike? Serî da Silav û Rêz Başûrê Kurdistanê ra bi rastî em umûmen xemgînin ne bi tenî ana ew mehkemek ser HDP da ser serokê HDP de wayê çê dibe. Umûmen xemgînîkî mezin heye Başûrê re dest pê kir ew referandûm paşî wî îro royê înê bû ji bona Qudusê nav alemê İslamiyetê de wisa tiştekî xemgînîkî mezin heye. Bi rastî 400 roj e hevserokê me Selahattin Demirtaş tamamen bi saîqekî siyasî ra wayê girtîgehê de ye. Xwezil ba ew mehkeme, ew muhakemekî bi rastî hukukî bibana û mezî ji xwe re ew muhakeme hukukî ra dersekî bigirana û derxistina. Lêbelê herkes zane umûmen gel ew nav tevgerê danin, nav siyasetê danin, çi hizb dibe bila bibe zanek îro Tirkiyeyê ew rewşek em tê danin ne rewşekî demokrasiyek em bikarin heqê xwe mafê xwe ser ev demokrasiyê de bidin meşandin. Lêbelê îro em îstîlayekî siyasiyê de em wayê nav îstîlayekî siyasiyê de em weka hem ewk dervê danin hem ewk hundirê danin nikarin ji bona Tirkiye ne tenî ji bona Kurda ji bona Tirkiye siyasetekî bidin meşandin. Malûm e cenabê wê ye herkes zanek fikriyatekî HDP hebû. Fikriyatê HDP çi bû? Fikriyatê HDP me got Tirkiye wisa aloziyekî girîng kur Tirkiye'de çêbûye li Tirkiye çêbûye encak ser yekîtiyê de yekbûniyê em ê bêjin Tirkiye'de em karin ew alozî te'mîr bikin, tedawî bikin. Nîmetullah ji bo çi ew derdem dadgeh qebûl nake ku Selahattin Demirtaş hevserokê Partiya Demokrasiya Gelan bi awayekî yekrast beşdariyê dadgehê de bike û xweparastinê ew bi xwe jî parêzer e bi rêz Demirtaş. Ew bi xwe xweparastinê bi awayekî yekser hemberî van tometan bike. Ji bo çi dadgeh qebûl nake? ana mahkeme yani mekana mahkeme Ankara bu. Ankara asime Türkiye. Eğer nav Ankara'da nav ev asime Türkiye'de meriv bejek emniyet tüneye em çava bejin
emniyet Türkiye'de ana veka hani eman, emniyet çava emi servida itimat bıkınık heye. Dibêjinik yani Selahattin Demirtaş wexta ki Edirne're were Ankara'ya ji bona mahkeme o ev hatın o mahkeme wî da em nikarin güvenlik emniyet bînin cî. O nav Ankara'ya da wexta ki nav Sıhhiye da nav ev mahkeme da wexta ki nikaribin ev emniyet çê bikin em çawa dikarin nav Türkiye'de behsa demokrasi û behsa adalet û behsa hukuk bikin. Parastin, mudafaa, hakkeki. Kek Nimetullah her wiha 1205 parêzer xwestin parêzvaniya Selahattin Demirtaş bikin. Ji derveyî Türkiye gelek yani delegasyonên biyanî hatibûn, yasanas, medya lê cihê dadgehê ji bo 20 kesan bû. Gelo dadgeh bixwe yan jî ê ku ew dadgeh girtine dixwazin peyamekê bigihînin HDP, dixwazin bigihînin peyamekê bigihîne raya giştî bîr û raya we weke HDP ser wê yekê çi. Yani bir rastî gel, iradeye gel, ev iradek hatta îro ev HDP weka partî weka hîzb anîne holê gerek ev irade baş bê nas kirin. Gerek ev irade usa bê nas kirinik, ev irade ne usa tiştekî tesadüfiye weka ser maseyê de em hatine partîkî hîzbekî me çêkiriye. Ev irade bingehê wî pir dîrokî ye, pir pîroz e. Netice itibariyle ev irade usa bi hindik ser haq û haqiqetê de çêbûye. Wexta ki usa bi zorî û bi zehmetî û bi ked tiştek were olî bi çi plansazî û bi çi em ê bêjin hîle û xurde kes nikare bi siyaset eviya yani bela bike. Gerek eviya ez usa texmin dikim herkes eviya zane. Lêbelê îro usa demekî tarî, usa zamanekî, usa rewşekî tarî heye çav nabîne. Wexta ki ev tarîtî umumî be nav Türkiye'de usa tiştekî umumî hebe temkin, dikkat daha gerek zêdetir be. Em weke HDP ev mesuliyetê xwe zanin. Em dibêjinik gerek îro usa em dikkatlî bin, em usa temkinlî bin. Yek şaşiye küçük iz gerek çênebe. Lêbelê iktidar, îro iktidarak Türkiye'de ye. Ev iktidar bûye weke keyfî, iktidarekî keyfî. Ne ser adaletê de, ne ser hukukê de, ne ser demokrasiyê de, ne ser siyasetê de îro Türkiye idare usa derbaz nabe, nameşe. Yani usa rewşekî tiştekî geribe Türkiye'de. Lêbelê dîsa gerekî Tometa sereke li dijî Selahattin Demirtaş ev ku bangeşeya PKK kiriye. Ji ber vê yekê jî bi qasî 150 sal siza jê re tê xwestin. Ew bangeşeya PKK ya ku tê tometkarkirin. Çi ye ew bangeşeya Demirtaş ji bo PKK kiriye? Ji bo we hatiye rûnî kirin gelo. Ez eviya bêjim yani ez bi ruh û dilê xwe dibêjim Selahattin Demirtaş Türkiye'de hem ji Kurdar ra hem ji Tirkara umumen nav gelê Türk û Kurda da bi rastî Selahattin Demirtaş şansekî ye. Selahattin Demirtaş dixwaze mücadele xwe nav demokrasiyê de o ser aşitî û biratiyê gelan da ev mücadele xwe bide meşandin. Her cîda, her mekanê de, her nîqaşê de Selahattin Demirtaş banga wî eviya bû. Îro ne royê şerê ye, îro roja aşitî ye, îro roja biratiyê gelan e
Vaktaki biratiye gelan çebe ancak ve ancak ve hakikat, adalet, demokrasi vere ole. Nav meda iro ne teni ev perskiri heye. Binerin umumen nav İslam alemiye da jibonak vahdet tünneye, vahdeta İslami tünneye, vahdeta ümmet tünneye, iro ev aloziyak em dibêjin çi Kudüs'e da bibe, çi ciyekî dinê da bibe, eviya tev netice ihtilafı ümmeta İslamiye. بله که نیمت الله نها او بابتا مدى. گو به پککی و گریدای کو مگرتی دست گلک پارلمنترین و گلک برپرسیارین و وکا HDP به وی تومتی هاتنه گرتن به وی تومتی همبری وانا دوز هاتیه وکرین کو باندورا پککه کو پککه جهیزه کی چکدار و باندورا وی لسر HDP هیا تومتا گل همبری وان تیکرین اوه گلو او تومت چند راسته براستی باندورا PKK لسر HDP هیا Yani ev PKK iro dünya ve nas dike PKK tişteki realitiye vakiiye seri da gerek meriv eviye kabul bike. Ey düdüyan HDP hizbeki xateki emebejin ser demokrasi و سر قانونی و حقوقی دا درباز به یعنی ام حزب کی yani çava ev hizbe dinek iro Türkiye'de henin hizbe iktidar, hizbe CHP ve hizbe MHP'nin HDP hizbe kiye nav meclisi Türkiye'de siyaset dike. Nav meclisi Türkiye'de madem HDP heye siyaset dike demek ki HDP kanuni, hizbeki kanuniye. Tişteki vaktaki kanuni be destura kanun, be destura emebejin destura Türkiye'de em siyaset dikin. Vaktaki be destura Türkiye'de em siyaset bikin. Çava usa sermeda ev ithama mezin teçekirin. Yani hun duxazin bejin birez jibola- erdomuş. Hun duxazin bejin ku HDP partiye ki cudaya, PKK partiye ki cudaya u bandora PKK liser HDP tüneye. Min rast fehim kirevi. Yani eviye iddiaya kiye. Yani bandore her tişteki de iroji dünyaya da heye. Yani dünya iro tu şerqi dünya bigri hatta garbe dünya. Her tiş siyasete de bandore her tiş seredine de heye. Gerek meriv eviye bizanı be. Lebeli Türkiye'de emkarın eviye bejinik HDP kare preki bibe ve ka eme bejin köprüyeki nav ev ihtilafa kurek nav PKK sistemi de heye HDP o hasreten ez tekraren bejim Selahattin Demirtaş ve ka şansekiye nav ev pırskiriye da nav ev aloziye da nav ev şeru perçune da Selahattin Demirtaş ve ka şanseki kare ev tariti be ev siyaseti HDP da kare tişteki ser xeyri u ser aşiti u ser demokrasiye de hizmeteki bike. Em eviya duxazın iddiayı me eviyaya mücadele mez iro ser ev xatte da dimeşe. Bele birez erdomuş her vaha te gotun ku bi taybeti pişti hewla kudetaya leşkeri sala par pazdehi tirmehe kuli Türkiye xabatin sivil demokratik, xabatin Kurdan, xabatin rexistinin mafi mirovi dibin ta'didene. Yani ta'diyek ilwati kirin ji aliyê Awropa, ji aliyê platformên navnetewî de rexne li Tirkiyeyê tê kirin ku xebata wan ya azad tê asten kirin. Wekî HDP bîr û raya ve divê babetê de yani ser xebata legal ya Tirkiyeyê çawa. Bele. Ana ev İrok çıka hizbu kesayeti emebejin Kurda henin
nav rojhilata navînê de ev pirsgirî ê tev Kurda ye. Heta Kurdê me nav rojhilata navînê de çi Başûr dibe, çi Bakur dibe, çi Rojhilat dibe, çi Rojava dibe, çi Avrupê dibe, çi Rusya dibe. Heta Kurdê me ji bona yekbûnî, yekîtî, netewî û kongreya netewî heta Kurdê me fedakarî nekin ser fedakarî û feraxetê de hêzê Kurda, hîzbê Kurda, kesayetê Kurda heta ew feraxet û fedakarî nekin wê ew pirsgirî û alozî dewam bike. Çi HDP dibe, çi Başûrê de ew hîzbê me yê Başûr dibin, çi Rojhilat û Rojava Awropa dibin. Ji bona wê em dibêjinik îro ew ana ew pirsgiriye mezinik ew parê giranik ser milê Kurdan da ye, ser milê mes'ûlê siyasetê Kurdan da ye, eviya adeta wan mecbûr dike ew kesayet û ew hîzb û ew hêza mecbûr dikek ser yekbûne, ser yekêtiye dest hevgirtin ra xizmetekî bikin. Îro roj, roja ew xizmetê ye. Gerekî herkes çi medya Kurda dibe, weka cenabê we, çi hêzê Kurdan û hîzbê Kurdan dibe, çi kesayet dibe, herkes ciyê xwe da îro ser ew destevgirtin û yekêtî û yekbûnê da xizmet bikin. Eger ew xizmet, ew dema ew xizmet derbas be û em ew xizmet nayê cî xwe negire, em ê wisa ro bi ro bi daha zêdetir em hem zehmet bibînin hem em xengîn bibînin. Başa birêz Erdoğmuş niha Kurd li cîhanê hejmara wan dikarî bigê 40-50 milyonî. Yani çi nirx hene, çi nirx êgo bikaribin bihêlin ku bibe bingeh ji bo kongreyekî neteweyî. Çi nirx, çi sembolê yeksan ên Kurdan êgo bikaribin wanêzîkê hevdû bikin bo ku kongreyekî neteweyî lidar. Nêrînê me da yani me biborînin ew nêrînekî şexsî ye. Kurdê me yê Başûr serî da ez elenî bêjim Cenabê Serok Mesûd Barzanî weka lîderekî, weka mezinekî, weka serokekî Kurda îro wî kare ew par bigre ser milê xwe ser piştê xwe. Wexta ki cenabê wî wisa gavekî baveje, wisa hêzekî bide, ez bawerî dikim nav cîhanê de nav alemê de wî heyecanekî nû û tiştekî nû û tiştekî dîrokî em tev şahîd bibin wî were olê were ortê. O baweriyê me eviye ye em gelek zanin îtimadîz dikin derdê wî zî eviye ye, derdê cenabê wî zî eviye ye. Yani ew derdîz em dibêjin heye, dermanîz heye, weka cenabê Serok kare ew derd be ew derman tedavî bike û şîfaz înşallah Xwedê Teala ez ev şîfa bide ew nexweşiyê me zirabe înşallah. Birêz Erdoğmuş ev gotinên ku te anî ziman gelo HDP dikarê xwenêzîkî bike bangewaziyekî, bangeşeyekî Serok Barzanî ku ji bo Kongreya Netewî li ser binemayên nirx û sembolên netewîyên Kurdî bike. HDP dê nêzîkahiyekî çawa li bangewaz û bangeşeyekî wisa bike. Ez karim viya bêjim ne HDP tenî, ew hîzbê me yek ana nav me da nav Bakurê de henin, ew hêzê me yek ana nav cîhanê da tev cîhan zana qehremaniyê wan çawa ye, ev hêzê me, çiqa kesayetê me yê ji alemê de henin, ez wisa ne texmîne ez bawer dikim dilê wan giş wisa şewîtiye û wexta ki gavak wisa em ê bibînin dilê me giş wî parîkî em ê bêjin sar be înşallah. Birêz Kek Nîmetullah her wiha min dixwest em li ser wê babetê rawestin. Niha
Türkiye sala 2019 berbe hilbijartinekê vediçe. Li gor agahdariyin ku em werdigrin ewin ku muxalefeta Türkiye bi taybetî di nav tevgerekê de ye dest bi xebatê xwe ji bo hilbijartinan bike. Gelo wekî HDP hûn di hewdan neva hene ku hûn hin hevkariya pêk bînin yan jî hîn ew babet nehatiye rojeva HDP. Yani HDP siyaseti xu ser hilbijartinê da nameşe. Hilbijartin wextakî demê wî were, wextakî zamanê wî were, HDP nav xwe da usa rêxistinekî şuurê wî usa hişyar e, usa zilal e, kare nav mehekî da kare tev ev çıka mensûbê wî heye nav mehekî da ew mensûbê xwe da ew nîqaş bike û ji bona hilbijartinê haziriyê xwe çê bike. Lê belê hilbijartin mezintir tiştek heye. Hilbijartin mezintir çi ye? Îro anak ew tarîtîk ser meda umûmen ser Kurda da wayê bi destê zalim û em ê bêjin mesela musîbetekî beşerî ye, musîbetekî ilahî be em ê bêjin inna lillah ve inna ileyhi raciun. Lê belê musîbetekî beşerî ser me de heye, gerek karşıyê hemberê ew musîbete beşeriyê da desthevgirtinekî çêbe ser niyetekî xas, niyetekî sağlam, niyetekî xalis û tev gelê Kurda ez bawer dikimik wî hêz bide ev gav û em tev destê hev bigirin em nav ev musîbetê ra em ê rabin. Belê birê zerdomuj girêdayî van her du babetên gotegirtî desta. Ji aliyekî ve nêzîkahî ya neteweyî, bereyekî neteweyî, kongreyekî neteweyî û her wiha ev babetên gote di hilbijartinê de girtine dest. Gelo weke perspektîv, HDP didê pêşiya xwe got li gel bereyekî Kurdistanî, ê ku li Bakurê Kurdistanê ye, rêxistinên din ên Kurdî. Hakpare, PDK Bakura, PSK ye, PAK, rêxistinên din ên Kurdî ne, yan jî perspektîve got dîse li gel çapên Tirka xwe nêzîkî hevdû bike. Duan her du perspektîvan te. Bir rûrayê te çine û HDP nêzîkahiya kîjan ji wa perspektîvan de? Tev Hizbê Kurda ji me re pîrozin gelek qîmetdarin. Yani ana nav Bakurê da çi nav Bakurê da ev hizbêkenin car em dixwazinik em ziyaretê hevdû bigirin, em nîqaş bikin, em ji hevdû re îstîfade bikin. Hem ev hizbê mek ana ji mevcudun Bakurê da ji me re gelek qîmetdarin, bilindin, mühîmin. Mesela wextakî Cenabê Talebanî vefat kir, me Amedê da me teziyekî danîn. Me tev ev hizbê xwe em çûn, ez bizzat bilfiil nav ev heyetê da bûm. Em çûn me ew hizbê xwe ziyaret kir, me got teziyekê me heye, ev teziyekî gelek ji me re dîrokî ye, em gerekî tev ev teziyê da em rûnên em teziyê xwe bigirin, rakin. Me usa gavekî zavêt, mara wezî ava bû, ew hizbê me yek ana nav me da ye, me nav wenda usa tiştekî germinatî çêbû. Sibê wextakî usa em ê bêjin perspektîfekî nû, hikayeyekî nû, lê belê îlla ev hikaye ser neteviyê da wextakî bê nivîzandin, ez usa bawer dikim herkes ana îro cahiz e, hazir e û şuura wî û em ê bêjin siyasetê wî zî wî gelek fayde bide. Belê spas Nîmetullah Erdoğmuş, parlamenterê HDP ê Diyarbekirê ku ji stûdyoya me Diyarbekirê tûl gelme.
Ama şumarî nêca hatirin dawiya bernameya îro ya Basîroj heta bernameyek dîna Basîroj her şey.